Em îda hemû Êzdiya pîrozî dikeyn yê li Kurdistanê û derveyî Kurdistanê û li alemê hemûyê û înşellah îda xêrê ye ser me hemû em dua dikeyn bite îda xêrê ser alemê hemûyê û ser Êzdiya şik. Bi bonê cejnî sersalî xwişk û birayanaken Êzîdî pîrozbarîkî germ li Êzdiyanî cîhan hemî bi giştî û bi taybet Êzî Kurdistan dikim û bi taybettirîş malî mîr. Umêdewarim em cejne cejnî tebayî û xweşî û yekrêzî bînin. Her wekû dizanin ême Kurdistan ew tiştê here zîyatir şanazî pê dikin ew pêkwejiyan e ke hemû ayînekan li Kurdistan de dijîn bi bê ferq û ciyawazî. Ême li gel xwişkûberaneman Yezîdî û Mesîhîyekan salane beşdarîn li pirsekanê xweşî û naxweşî. Li ber ewey mêjûman pêkew bê ayîndeman jî pêkew ye. Umêdewarîn hemû sal bi xêr û xweşî pêkew ha li Kurdistanekî aram da bijîn. Yani bi kul surur ve bi kul farah. Bi dilxweşî ve pîrozbahiyê li birayên Êzdî dikeyn. Ez wekû diktorek li Zankoya Katolîkî li Hewlêrê giringiyê bi qutabiyên Êzdî didem. Hemû hêviyên me ew in Êzdî vegerine cihên xwe û ewên hatine revandin jî vegerine nav xêzanên xwe. Xwedê harîkar bît û hemû Êzdiyan li Iraqê ji derveyî Iraqê biparêzî. أمنياتي أنه أيضا نتمنى أنه اليزيدي يرجعون إلى بيوتهم.